Belê temaşevanên birêz li ser encamdana her sê xulên zimanê Kurdî, fêrkirina zimanê Kurdî bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mistefa Mihemed Beşîr endamê şaxê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampa Domîz gotûbêj bikim. Xêrhatina te dikim birêz Mistefa ger tu destpêkê ji me re behsa birêvebirina her sê xulên zimanê Kurdî bike. Çawa birêve çûn, çend rojan berdewam kir kerem bike. Gelekî bi xêr ser sera û ser çava qenata Ark û hemû karmendê gelwa. Taban tê diyarkirin û weke gihiştiye we me xola zimanê Kurdî asta destpêkê hate destpêkirin. Taban teqrîba heftê 75 endama hazir bûne di vê dewrê de. Taban me kirine sê weke tu bêjê sê astena niha destpêkê asta sifra ya zîro heftê endam tê de hazir e sê mamosta gelva hazir in. Taban weke tê xuyakirin ji we re ino tiştekî gelekî baş e ino miho hîfazê ser zimanê xwe yê kurdî bike û ser berdewam bê û em hêvî dikin înşallah rojê pêş de em gelek tiştê baş bidine diyarkirin. Taban çavdêriya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya. Ji bo demek dirêj wê ev xul wê berdewam bikin. Yani ne bi tenê bo dema çend roja ye. Ev xol wê ê berdewamkirin heta ev tilab werine fêrkirin ji bo zimanê kurdî. Yanî heta vê merhalê xilas kin. Mamosteyê gel wa bin, piştre tê asta yekemîn, dûvre asta du, dûvre asta sê. Yanî em ser berdewam in berî çend jimarekê ji we re hate xuyakirin asta yekê me xilas kir înşeallah. Ew endamê tê de fêr bûne wê çine asta duê û em ê berdewam bin ji bo xatirê em guhdanê bidine va tilaba û ji bo ser zimanê kurdî. Belê, programê we çi ye? Yanî rojane ev xul tên encamdan çend saetan dirêj dikin? Xanim her xolekê tê ji saetek heta saetek û nîv. Teban me yê kirine du beş, beşek jê saet 5:30 heta saet 6:30 an 7 û ya dijî saet 7 heta 7:30 tê xuyakirin û roja êkşem û duşem û çarşemba xolek jê ew du xolê her du wê zarokan e û xola mezin e êkşem û sêşem û pênşem. Yani ne bi tenê xwendekar fêrî zimanê Kurdî bin, kesên bi temen jî, kesên ku dixwaze yani em bêjin fêrî zimanê Kurdî bibe tevlî vê xulê dibe. Taban mana tê diyarkirin ew teswîrê ku gihana wan û heta bi xelkê bi temen jî têne fêrkirin bo zimanê xwe. Derfet vekiriye ji her kesî ku bixwaze tevlî va xolê zimanê kurdî bike. Yanî emr ne zarûrî ye. Taban tê xuyakirin jî zarokê gelekî biçûk ew ê emrê wa pênc salî şeş salî jî ew jî tevlî wa xolan e. Yanî li ser daxwaza kê ev xol hatin encamdan biryar hat standin ku hûn dest bi van xolên zimanê kurdî bikin? Li ser daxwaza xwendekaran bû, li ser daxwaza malbatên wan bû? Na, ser daxwaza malbatê wa bû û zarokê wa fêrî zimanê kurdî bibin. Taban wa jî şiyan bo xatirê Mekteba Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û gelek encam ser hatine danîn û ma û me hazir kir û em vê dewrê birê ve bibin û em ê gelek dewrî dijî înşallah em ê berdewam bin. Taban hejmar zêdetir dibe. Yani em gelekî kêfxweş in û me bawer nedikir û hejmara hazir bê. Bes elhamdulillah hejmar ro rona zêdetir bê û navê bêhtir hejmara tên. Zor spas ji bo endamê şaxê PDKS li kampa Domîz birêz Mistefa Mihemed Beşîr tu li gel me bû. Spas li ser amadebûna te.